Çe ferqu cudahî di navbera ateîstên Ewropa, mulhid û ateîstên Ewropa kesên bêxweda ê bêdîn ê Ewropa û yên rojhilata navîn Kurd û Tirk û Ereb de heye. Ateîst û mulhid kesê bêdîn ê Ewropî diger ku bi tu dînekî pêxemberekî bîr û baweriya wan tune ye, tenê bi çi bawere, fikra xwe, ramanê xwe baz dike, behsa hizrê xwe dike, meselê aborî da, di meselê civakî da, di meselê siyasî da, fikr û ramanekî wan heye pêşkêşê civakê dike. Yani li hember bîr û baweriyê dirîne bi edeb be. Li dîn û diyanetê din heqaretê nake, bêrêziyê nake, bêhurmetî nake. Lê ateîst û mulhid û bêdînê welatê me ê Kurd, Tirk û Ereb ê Faris merivê bêedeb in. Ji ber ku tiştekî ku pêşkêşê însana bike tunê, meselê aborî da, civakî da, siyasî da, tiştekî ku pêşkêşê civakî bike tunê ye, sivê heta nêvarê li ser ayeta, ayetê Qur'anê şaş şîrove dike bi wergera Tirkiya naqisa kêm, bu wê wergerê ayeta şaş şîrove dike, hedîsê zeîf tiştê di neqlê ku tarîxê de hatî, o şaşî û xeletiyê Müslümana Şêx û Mela li ser vana fikr û ramanê xwe îşa dike, sivê heta nêvarê programa wan li ser dijatî dijmîna dîn İslamê ne. Yani ne edeb li bawan heye, ne şeref heye û ne jî namûs heye. Gava tune be merû dikare bivêje ateîstê û mulhidê Ewropî kesên biedeb e û ateîst û mulhidê ku berê Kurd û Tirk û Ereb bûne, Müslüman bûne, ana bûne ateîst, biedeb in, bêşeref in, bêmirwet in, bênamûs in û her wisa tiştekî ku pêşkêşê civakê bike tune ye. Ferqa wan ev e.